Desthilata Firokevaniya Iraqê dibêjîtin em nizanîn dahatên firokxaneya navdewletiya Necef bo kî ve diçin, diçine berîka kê û me hîç desthilatek lê ser firokxaneya Necef nîne hevawayê firokxaneyên diyên navdewletî li Iraqê. Di vê demê de jî ji ber egerên nediyar karên firokxaneya Necef hatine rawestandin, li ser vê mijarê û dahatên wê bo kî ve diçin, Kî ye vê firokxaneyê birêve dibetin heta ku desthilata firokevaniya Iraqê bêjîtin? Em nizanîn digel kê biaxivîn, kî berpirs e jî em nizanîn. Ew pare û dahatê ji vê firokxaneyê têt diçîte berîka kê? Em wê jî nizanîn çawa û çend e. Ji xanima Viyan Dexîl, peyvdara fraksiyona partî û endama Lijneya Destpakiyê li Perlemanê Iraqê dipirsim. Xanima Viyan gelek bi xêr hatiye Kurdistan 24 û endama Lijneya Destpakiyê li Perlemanê Iraqê. Xulên pêştir jî da nezahê çendîn laper vekiribûn li ser dahatên firokxaneya Necef. Bi taybetî aniha mijar germ bûye. Desta firokevaniya Iraqê dibêjîtin em nizanîn dahatê wê çend e û ev dahate çîte kî ve û bo çînûke karên firokxaneya Necef hatine rawestandin. Hewa çi zanyarî hene li ser? Belê gelek spas. Taban ev melefe ji mêj tê tevekirin, fetre fetre tê tevekirin û paşî digirin. Îhtîmala hindek deselatê tib quwet heyne ev melefe digirin. Bi rastî bo me jî cihê yanî îstigrabiyeke metarekî li dewleta dewleteke weke Iraq li cihekî weke Necef heta niha Hikûmet çi desalatek nîne ser vî vê metarê. Destpêka vê metarê furseteka îstîthmarî bû, şerîkeka îstîthmarî ya ya Ez bêjim qeta. Ne ne dengê te tê xanima Viyan kerem ke berdewam ke. Furseteka îstîthmarî bû, şerîkeka ecnebî hat ev metare çêkir. Piştî fetrekê gotine wan em nikarin yanî hendek meşakil ji wan re çêbû. Fe Meclis Muhafaza Necef fursa îstîthmarî yan şehada îstîthmarî ji wan wergirtin. Noke heke hikûmet bêjte wan ka carê kanî ew parê metarê Necef, dibêjin eve furseteke îstîthmarî ye. Wextê mustethmir tê bêjte wan eve fursa îstîthmarî ye lazim pare yanî ka çawa îtîfaq kirîne bo nîvî bo me ye û nîvî bo we ye dibêjinê ne me îcaza îstîthmarî ji te standiye. Li vê muşkilê li nêva hikûmetê û nêva Meclis Muhafaza Necefiyê berî û nêva hindek deselatê mezin bi dîtina min ev e muşkileya ev ev e hemî meşakil çêbûyne û çi deselatê hikûmetê yan sulta teyaran medenî nîne bes li nahiya fennî em zanin her metarek lazim e Yanî sulta teyaran me derî ecwaa bidete wan bes bi şiklekî fennî vê meselê sulta teyaran karê metara Necef bigirê belam çi dahat bêtin çi îstîthmarek hebê çi pare hebê li metar Necef nizanin. Me ev melefe vekiriye li Lijnetin Nezaha ka em ser em ê ser lêkolînewe çêkin ser vî mewzûî Ka carê heta çi heddek em bikaribin bizanibin muşkîle li kî derê. Çunke bi rastî du sê care hatiye vekirin ev melefe belam em negehiştîne netîcek. Çunke gelek dest û têwerdan tê de heye. Baş e ew dest û têwerdan kî ne, ji aliyê kê ve? Ew aliyên henê dest têwerdanê dikin van parê tenê diben aya gelo ew di nav hikûmetê de ne yan jî li derveyî hikûmetê de ne? Behsê hindek aliya tê kirin gelo yanî hikûmetê hîç desthilat li ser wan aliyan nîne heta ku ji wan bipirsin werin ev dahatê henê çend e û kî ve diçîtin û bo çîn û ke karên wê hatine rawestandin. Aya rolê perleman di vê navberê de çi ye? Xanima Viyan yanî dibêjin mesela di salê de zêdetir ji 3000 geşt li Firûxaneya Necef dihêne encamdan. Zêdetir ji 50 geştan rojane hatin û çûna xwe dikin navxweya Iraqê û derve Iraqê. Ev ê yekê jî bi taybetî di çileya Îmam Husên de ev geştên henê zêde dibin. Dibêjin zêdetir ji sed û ji 1100 geştan di nava 10 rojan de bi taybetî di çileya Îmam Husên de dihêne encamdan. Ev e jî dibîte pareyekî gelekê zebelah, dibîte pareyekî gelekê zêde. Boçî desteya firokevaniyê li Iraqê, boçî hikûmet? Dahatên firokxaneyan bi temamî hev awayê derwazeyan nakete sîstem. Sedem çi ye? Yanî berjewendiya kê tê de ye ku ev bêserûberiye hebît? Taban ev muşkileka geleka mezin e li Iraqê. Em hemî zanin melefatêt fesadê li hemî muesesatêt êt Iraqê heyne û hikûmet jî zanê û hendek ji van melefata xelkekî yanî bi quwet li pişta wan de heye. Em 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 nabêjin fulane yan fulane bes ekîd hindek xelkekî bi quwet li pişta wan heye heta karin seytereka wisa bikin. Bi nisbeta metara Basra û Bexda û heta metara Hewlêrê ev hemî sulta teyaran û metara Necef jî taban sulta teyaran medenî yanî îşrafê dike ser rihlatê wan. Metara Bexdayê û Basra zanin dahatê wan çend e. Heta hedekî eleqel zanin dahatê wan çend e. Bes metarê Necef çunke ne hikûmet çêkiribû bidayet furseteke îstîthmarî bû piştî hingî wextê şerîke sehib bû dîsa ji parêt muhafaza Necef temam kirin. Noke jî ew şerîka tê dike çêkiribûn şerîkeka Kuweytiye mutalaba wan dike parêt xwe heta teqrîben 15 milyar heta noke dêndar in hêşta nedayne vê şerîkê. Belam muşkila wan ew dahatê vî metarê taban metarekî mezin e û dahatê wan gelekî yanî baş e belam tête tewzî'kirin yan yanî em heta noke me nikarî em teşxîs bikin ka çinekî derê. Sistematik yani bibte sistemekî yani alemî heke çi nahiya teyaran bê heke çi nahiya mesela mesarif û binûg û ew ê ev tiştê pare tê de hebe ev tiştekî gelekî giring e belam heta noke ev nîzame nîne li Iraqê û ev e jî yekiş ew babetê dike gelek fesad heye li Iraqê çunke tiştekî wazih nîne tiştekî sistematik nîne. Baş e aha li ser mesela vê sistematîkkirinê yanî sebeb çi ye ku hikûmeta Iraqê neşêtin desthilata xwe lê ser firokxaneya navdewletiya Necef bisepînîtin. Sedem çi ye ku bi sîstematîk nahête kirin hev awayê tu dibêjî bi rengek ji rengan firokxaneya navdewletiya Bexdayê jî mirov dizanî dahatê wê çend e. Te behsê hejmarekê kir xanima Viyan wê jî ji bîr neke ji kerema xwe. Te gotî firokxaneya Necef deyndar e bi 15 milyar çi? Dînar yan dolar? Deyndarê kê ye? Dolar. Dolar. Yê kê? Deyndarê wê şerîkê ne ew şerîkek ew şerîkeke hatiye îstîsmar bike. Mefrûz bû ew şerîke îstîsmarekî bike li Necef metarekî bo wan dirust ke. û ji dahatê wî metarî teqsîm bikin bo hikûmet nîvê dahat û bo şerîkê heta yan îstîsmarekeke heta 50 yan 50 sal teqrîben. Piştî hingî gotinê ne te xelelek heye lazim e hûn derkevin. Îcaza îstîsmarî ji wan wergirtin û parêt wan jî ew ê hat bû serfkirin neda wan. Ji ber ji ber wê kin ke ew şerîka mutalebe bi diyûnêt xwe dike, mutalebe dike me hev çend serf kiriye ser metarê Necef we pare nedaye min. Ev e muşkilek ya dî heke bêt û hemî ecihîzêt ya muesesatê dewletê bûwe sistematik ew wexte mesela fesad wê gelekî kêm bê. Em hemî zanin gelek xelk heye navên ev tişte çê bibê çunke çend ev yani na sistematik yan ev sultane bê ser muessesat xelkekî karê bi kêfa xwe pare bibe û pare bidizê û fesadek çê bibê. Belam heke bûwe sistematik û rebit bû menzûmeka kamil و muraqabeka gelekî baş ev tişte dê gelekî موضوعی فسادی کێم بکە. حتا نوکە مع الاسف عراق نەگەشتە وی مەرحەلەی کە سەیتەرێ سەر ڤی فەسادی بکە. ئەو هەموو پارە تێتە دزینش مؤسسات دەولەتێت عراقی هەمی وزاراتە هەکە بربعی ڤی پارێ ئەف سیستەمە چێکەن بۆ هەمی وزارات و مؤسسات عراقی دێ gelek dahat بۆ خەزینە عراقی بێتن کە gelekî zêdetir دەستپاکیە دەستەیە دەستپاکیە بگشتی لە عێراقێ مادەم کی ڕۆڵا هەوە چییە؟ هون دکارن بەلێ چ بکەن؟ بەلێ باشە. Bi kurtasî. Belê, lijna nezaha em ewê karin em karin vî melefî vekin, em ser rabiwestin, em hemî heytiyatê vî melefî bînin, ka muşkile li kî derê dest pê kiriye, sebeb kî ye, ev pare çitekî derê, ev e hemî bes em em ne cîheteke qedaî ne em bikaribin muhaseba şexsekî bikin. Em karin vî melefî tehwîlî heyet nezaha bikin yan em tehwîlî mekteba reîs wizera bikin. Ew cîheteke qedaî ne, ew karin ka carî heseb deselatê wan çawa tertîb bikin. Belam em karin vî mewzûî vekin, vî melefî vekin û heta bo xelkek jî behs kin ke ev melefa çawa dest pê kiriye û ev pareye çitekî derê. Baş e, eger ew milef vebû rê venaket li dehan belkî bi sedan milefên diyên gendeliyê li parêzgehên diyên Iraqê hema di nav firokxaneya Bexdaya navdewletî bi xwe Besrayê, Mûsil mumkin e siba rojê de Bi sedan em karin bêjin bi hezaran melef melef heyne lijnet nezaha bo gelek gelek muessesat û wizaratê dewleta Iraqî gelek heyne. Her hebî xanima viyan dexî. Em çend bêjin hêşta heye çunke fesad fesad e. Belê gelek spas bo xanima viyan dexîl. Peyvdara Fraksiyona Partî û hevdem endama Lijneya Destpakiyê li Perlemanê Iraqê gelek spas.